Roza berê pir xweş bû yanî însanê wilo bi bi can bûn, bi rih bûn gerçekten bi riya xwe re bûn. Pir qerebalix çêdibû. Pir xweş bû. Li cem me jî li mesela li gunda diçûn serê çiya agir pê dixistin. Yanî qerebalix li nav gund çênedibû diçûn serê çiyê agir pê dixistin. Li wan wê de wilo çêdibû. Li vir jî ew însanê ku yanî bi rih û can gerçekten dadiket Newrozê baya qerebalix hebû. Ê van sala piştî wê yanî baya baya milet nema gelkî hat Newrozê. Îsal du sal dîsa baş e yanî dîsa hebkî milet tê. Berê pêşî du sala wilo li vir çêbû. Ama du rojê pê bi destûr nedan tek va îsal izin dane. Heta par nehiştin em ji derî derbas bin hundir ji deriyê qelê. Nehiştin ku em derbas bin hundir. Ji ber wî hawê zaten ew demir dan dora wê çikê ji bo xatirê yanî kes nekê wê derê. Ji bo milet nema yanaşmê şêwir bibe cê ku yanî rewşan lê şehîd bûye. Ew demir dû re çêkirin. Yanî berê û demir tune bû. Li ber deriyê qelê basin masin dikirin, dihat da midahale dikirin, milet direviya. Wilo. Li Gundoğdu çêdibû, li mihela çêdibi. Mesela li mihela gava li Gundoğdu nediştin, li qelê nediştin. Her kes li mihelê xwe çêdikirin îro. Her kes li mihelê xwe yanî bi hindikî pir hindik genca çêdikir yanî milet baya vedhewiya çêdikirin. Newroz eyda Kurda ye. Milet ji bo bê ba hev jiyanek xweş e, kêfxweş dibe. Gava ku qerebalix be hîn xweştir e. Kewayê Hesinkar ji wî çaxî pê di zaten Newroz bûye yanî bi dewamî çêdibe. Gava dewlet iznê bide nede jî heye her hawî çêdibe yanî. Her hawî li mihela be li ku be yanî çêdibe. Em bi dirist jiyan bikin. Ji bo xatirê ku em bi ser kevin û silav û li rêz ji timamê gênca re, ji timamê emekdara re, ji Serok Öcalan re, lîderê Kurda ye. Gava ku ew derkeve zaten jê re çareserîkê bikin derkevin wî berdin. Belkî xweşik çêbibe. Di serî de jî Selhedîn, Serhedîn Demirtaş jî zaten wê ji bo xatirê jiyanek xweş. Em dibê Selhedîn Demirtaş ama timamê girtiya, em dawa timamê girtiya dikin.